مریم خان سترانên Kurdîn ên dengê jinan hatine gotin cara yekem ku tê zanîn dengê Meryem Xanê hatiye qeydkirin û nêzî 200 heb jî berhemê wê hene. Meryem Xan sala 1904 da gundê Şirnaxê Dargolê hat dinyayê. Keça Mihemed Ehmedê Botî bû ku bavê wê camêr û merdiya xwe dihate naskirin. Zaroktiya xwe li gundê xwe derbas kir. Bi dengê dengbêja diket xewê herşev xewna xwe da jî heman tişt didîtin. Xewnê de ew jî bûbû dengbêj û dîwana dengbêja da kilam digotin. Lêbelê ew jî gelek baş zanîbû ku ev herêma bi kilam û stranên xwe navdar gotina jina qedexe bû. Ji bo jina kilam gotin û derketina dîwana dengbêjan alîkî ji wanara guhdarîkarîn jî zêde dihate dîtin. Li gel vê yekê çi qas pirs jê pirs dikirin ew ê digot teqez ez ê rojekî dîwana dengbêja da bibêjim. Rojekî Meryem li Musulê Mehmed Bedirxan nas kir. Ew jî wek Meryem Xanê li cîwarê xwe sürgûnê Musulê bûbû. Mehmed Bedirxan ça dengê Meryem Xanê guhdarî kir, him heyrana dengê wê bû, him jî dil dayê. Meryem û Mihemed demeke nêz da zewcîn. Evîna wana li derdor hate gotinê lê ew bextewariya wana pir dewam nekir. Mihemed Bedirxan hez nedikir ew li hemberî xelkê strana bêje û baldariyê bikişîne ser xwe. Kesî nikanibû bi gotabûka Bedirxana strana dibêje. Dawiyê de ew jin bû dengê wê jî şerm bû. Mehmed Bedirxan biryara xwe dabû, ji Meryem Xanê pirs kir got ez û eşqa min yan stran. Meryem Xanê hez nedikir dev ji her duya jî berde, lêbelê mêrê wê ew reş qebûl nekir, ji hev qetiyan. Meryem Xan hê 20 saliya xwe da jinebî mabû. Meryem Xan demeke dirêj derneket dîwana. Nav gel da girîn û hêstrê çavên wê belav bûn. Meryem Xanê nav van kul êşê xwe da dîsa stran gotin. Roj bi roj navê wê navgel da belav bû. Dengê wê nav denga da dengekî cuda bû, ew ê derd û kul, evîn, hesret û sirgûnî her tim di dilê xwe de gerand. Îdî ew ê dîwana ku aîdê mêra da cihê xwe girtibû. Dengê wê da otantîzm, esalet û bindestiya dengê jinên Kurda hebû. Ew hunermanda mezina nav û bi deng sala 1949 da li nexweşiya Gurçika ket û li Bexdayê çû ser dilovaniya xwe.